Pirtûka xwendinê rûpes 36 ders 2 C. Pêwîst e bihayê kedê bê dayîn. Bi sosyolog Dr. Pelda Nûvedar re hevpeyvîn. Rojnamevan yekta Qalemtûş dipirse. Birêz Nûveda, li gorî îstatîstîkan jimara bêkaran digihêje ji sedî şêstan li Kurdistanê. Heta ev jimar li hin bajarên Mîna Agirî, Wan û Sineyê ji sedî heftê û heştê ye. Gelo sedemên vê çi ne? Sedemê bingehîn ev e ku Kurdistan welatekî dagirkirî ye. Dewletên dagirker nahêlin ku aboriya Kurdistanê bi pêş bikeve. Dewlemendiyên ku hene jî ji xwe talan kirine. Ji ber vê sedemê Kurdistan di nav qizaniyê de maye û bêkarî her diçe zêde dibe. Mal welatê din jî bêkarî nîne? Belê heye. Hekel welatên din ji sedî 10-20 be li Kurdistanê heftê û heştê ye. Ev bêdadiyeke mezin e. Pêşniyazên we çi ne ji bo tedbîran ku pêş li vê xizaniyê bigire? Ji tedbîran bêtir divê pêngavên siyasî û civakî bênavêtin. Yekem, pêwîst e dewletên dagirker ji Kurdistanê vekişin û Kurd bi xwe rêveberiya xwe bikin. Welatê xwe ji nû ve ava bikin. Ciyên kar û fabrîqeyan vekin û pêş li bêkarî û xizaniyê bigirin. û duyem jî pêwîst e bihayê kedê bêdayîn li her derê.